tê ji ber xelk derin bi alî Ewropa de ji ber herb hîn li Sûrî heye û feqîrtî jî vê de heye yanî elem nikarin û em dixwazin ji Îttîhad Ewropî û dej vê qerarê berde ji ber hîn herbê de heye û feqîrtî bi taybet xort xort di xiyar pêşiya wan hene ya wê li Sûrî bibîn tevî şer bibin ya wê biçin bi alî Ewropa de. Lê hin hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê piştgiriyê didin plana nû ya Yekîtiya Ewropayê û Tirkiyê û dibêjin ji ber pêla koçberiyê hejmara Kurdan kêm bûye. Biryara girtina sînor ji aliyê Ewropa ve biryareke cihê xwe de ye. Ez bînim biryarek gelekî baş e ji ber rêjeya rêjeya koçberiyê giyaye asa herî bilind. Kurd li Rojavayê Kurdistanê neman, xort neman û û welatê cîhanê bi sedê sala di şer û cengê dimane lê ev koçberiya herî mezin çê nebûyî lê. Lê nerîneke cuda di vê derbarê de heye. Hemwelatiyekî Rojavayê Kurdistanê dibêje, biryara nû wê bibe sedem ku xelk bibin qurbaniyên qaçaxçiyan û wiha dibîne, bi vê biryarê pêla koçberiyê ranaweste. Ev biryar wê bi sedemek ku xelk di bin destê rêbera de herin, di bin destê ticarê cengê de herin, rastî kêstebaziyê bibin û ev biryar koçberiyê nasekinîne ji ber ku hîn xelk di cengê de ne, nizan bê di kîja deqê de bên kuştin, di kîja deqê de bi kîja fişekê bimirin. Ji ber vî awî yanî wê ev wê koçberî kêm bibe lê qet nasekine.